Ez Hemed Bişar Xelef im, xelkê ê Qibletê ma, ê Sîba Şêx Xidirê ma, ez li Xanesorê disekinim nuha. Îro saet teqrîben di do tiştekî wisa nê, xaniyê ma bi şortekî kehrebê şewitî, rast qesir bû bes xiradê tî de şewitîn. Ez neyl mal jî bûm, Mal têlefona min kir got hal û meselekî ew e min ji belediyê re xabir kir. Du tankî di belediyê hatin gelek misaade bi rastî ji me re kirin bes agir gelekî geş bû. Xisareke mezin yanî em madî çêbû elhemdela bi şir tiştek bi şir nehatiye. Ez sopasiya wan hevalê ê heta nuha jî harîkariyê dikin ji me re sopasiya wan dikim. Bi rastî Isayîş hat, Isayîşê Êzîdxan hat, bi rastî belediya Meclisa Xweser hat, heval hatin. Heta nuha yanî tiştekî me nema, cilkek tiştek misadê dikin tişt weke xwarin, weke cil, weke yanî tiştê ê pêwîstiya a malê jî bê tişta hemû nuha kom dikin. Ez gelekê sopasiya wan dikim. Dubare zêkim yanî elhemdullah tiştek bi zilama nehat bes mal bi rastî mal şewitî ji binî çû. Mala xelkê jî bû bi rastî dilê min ji xisara malê ma made tiştê me şewitî bîtir dilê min malê ve ye.